عليك به. Hovîtiya rejîmê û sîtemkariya wê û derbaskirina hemû baweriyê mirovatiyê û karanîna hemû alavê tundûtûjiyê û nebûna aştî û aramiyê ku şert û merceyek kê ne ji ber neştecîbûna milet e û gelek tiştê din hiştine miletê Sûrî bi giştî û yê Kurd bi taybet penaber bin û koçber bin ber û dewletê dor û ber. Miletê Kurd berê xwe da Herêma Kurdistanê, ji ber wa dît ew bingeha wa ye û cihê hêvî û baweriya wa ye. Û ji ber hinek qonaxên demekî karwanê wa li gundê Elîgamiş rawestan. Ew gundê piçûk yê nêzîkî sînorê Kurdistanê, lê xelkê wê gundê xwedî dilekî kurdperwer bûn. Wekû dilê xwe piştwaziya wa kirin û destê alîkariyê û biratiyê dirêj kirin bo wa. Û ji ber wê yekê hestê biratiyê navbera wa de xurt bû. Ev xelkê Efrînê ne, ê Kobanê ne, yê Hesekê ne, heta hinek Ereb jî nav wa de ne. Evane penaber bûne herin hatine herin Kurdistanê. Vica gundê me li ser hudûd e. Evana şevdermînin li çolê, em diçin wa înin, xwarinê avê wa dikin, ariyê wa dikin, ciya din wa, tişta ji wa re em înînin. Ji ber yanî her penaber bûne û li cem me hema ne penaber bê, bişeerin ino li mala xwe ne. Em arîkariya wa dikin. Eva penabera spasiya birayê xwe Kurd kirin, ji bo wan ew hembêz kirin. Em çûn ser sînorê û vegerîn pere me re neman. Yani em meqtû bûn ji her tiştekî. Em hatine vî gundî û vê gundî jî gelekî yani em îstîqbal kirin wek xudanê me. Ji xwarinê, ji avê de, ji raketinê, ji her tiştekî de yani li me nirîn û înan ke wek ehlê Efrînê û hînê jê zêdetir. Û ev alîkarî ne tenê bo Kurda bû, lê belê bo birayê me yê Ereb jî bû û ti cidabû navbera wa de nekirin. الحسكة طلبوني عسكري اجيت من الحسكة لهون العراق بسبب يعني الفقر اللي عندنا والقطع الكهرباء والمي والخبز والمازوت والبنزين. Koçberî li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û hê tenê çareseriyê jê re nehatine dîtin ta ku ev koçberî raweste. Diyana Ramadan, Ark TV.